Ev çi çandek şox û şenga, dijmin her roj her roj li ser şer û cenga, hebûna wê li dilê dijmin de agir û perenga, li bextê we ma biparêzin îro wext e û ne derenga. Em bi şêx pîr û merebî ne, heca me laleş û kahniya spî ne, Nîşana xerqa berat û toka spî ne, di duaya sibê de jî me gotiye şikir em êzidî ne. Qudreta Xuda Melekê Tawuz, Şengal û nirxê temamî gerdûnê, Şengal û Êzidiyên bi rûmet we hemiyan li ber nirxê Tevgera Azadî silav dikim û em xêr hatine ser ser û ser çavê me hatine hevalno. Hevalê me yê orkestra jî huzûra we de em hev re we silav dikin ew jî tacê serê me ne. Nika em stranekê dîsan qetlîama fermana Êzîdînan de hatiye gotin, wê stranê jî bibêjim, giran giran em ê derbazî govenda azadiyê, demokrasiyê bibin.